Temaşvanên hêja em ê agahiyên dawî di derbarê hatina ava Elokê ji bo bajarê Hesekê ji we re ragihînin. Hûn tev de dizanin av gihaştiye Hemayê. Niha jî gihaştiye nava bajarê Hesekê. Îja kî derî? Ez li ser boriya ku ji stasyona Hemê diçe stasyona Ezîziyê. Niha av diçe. Ev jî weke daxeke tecrîbî ye. Ji ber hûn tev de dizanin borî tev de hinek ji wan hatine rizandin û hinek jî hatine şikenandin. Niha ev boriya ku el ser hatiye şikenandin av jî jê tê rijandin. Îja ji ber wê jî niha ji du xetan ve av ji bo bajarê Hesekê tê şandin. Yek jê ji stasyona Hemê heta stasyona Ezîziyê. Li Ezîziyê stasyonekê heye. Deboyekî mezin avê heye û av ji nav wê li nava hinek hijmarek tax tên belavkirin. Her wiha yekser ji stasyona Hemê heta çend taxên bajarê Hesekê av yekser diçe. Bê dax bê stasyon. Weke taxa Kelasê û Nasra û dibe hinek taxê din jî hebin. Îja ji bo wê jî niha weke tecrîbeya ava ku tê nava bajarê Hesekê weke têz tecrîbe da ku bizanibin zererên li ser xetê hene çi ne. Hin xet ji wan hatine şikenandin niha têne serrastkirin. Halê rewşa avê bi vî rengî ye. Dibe ku niha bê vemirandin, dibe ku berdewam bike. Çingî niha av diçe stasyona Ezîziyê. Heta ew deboyên stasyona Ezîziyê bêne dagirtin, ew ê di nava taxên ku ji stasyona Ezîziyê têne avdan, ew ê av bê belavkirin li gorî sîstema ku berê çawa dihat belavkirin, ew ê av bi vî rengî li we bê belavkirin.